Hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê êdî li hêviya dawî biryara Serokatiya Herêma Kurdistanê ji bo diyarkirina demê ji bo encamdana wê em zêdetir ji aliyê haziriyên komîsyonê ve em behsa vê mijarê bikin taybetî ji ew pirsgirêkên hilbijartinên derbasbûyî de ji bo pencemûrê nexwendina pencemûra gelek dengderan em behs bikin. Berêz Xalid Ebas berpirsê Liqa Dûk ya Komîsyona Bilind a Serbixwe Hilbijartinên Iraqê Wekî raste xweş Dûkê di gel me de ye. Berêz Xalid gelek spas ku hûn gel me de ne. Li sinûrê parêzgeha Dûkê bi taybetî jî eger ez nimûne werbigirim. Çend dengderan pirsgirêka nexwendina pencemûrê hebûye, hazirî çawa hatine kirin ew pirsgirêk hebe çareserkirin? Silav ev demê heye baş bit we dîsan silav li bînerên kenalê Kurdistan 24 bin. Li parêzgeha Dihukê me 76,000 dengder hene ku evên kêşa pencemorî heyîn sebebê hindê ye ku ev kesane ew in evên ku dan emir yan jî em bêjîn êşên dîrdirêj evê girêdayî bi zext û sikerî hene ku pencemorî di wan her ji bîdayeta prosesa tomara bayometrî sala 2013 we ta nûke nehatîne wergirtin we ev rêje sal bi sal hilbijartin bi hilbijartin ekîd dê ev rêje zêdetir bit. Ta nûke li parêzgeha Dihukê nêzîkî 3000 pencemûra me yê çareser kirîn wate 73,000 dengder nûkemeyê diman li parêzgeha Dihukê ku pencemûrê di wan nehatîne wergirtin. Rêkar dê çi bin ev 73 hezarên mayî bi taybetî ji vî demî de yanî berê ku dawî ji van bête danan ji bo encamdana hilbijartinan pencemûrên wan bêne çareserkirin pirsgirêka wan a dema dengdanê nebe. Belê kek Şivan tu zanî heyva em bêjîn Şubatê de ev sale de me dest bi tomara bayometrî kiriye û herosa ta roja dehî sê ya berdewam bû. Çi tomara bayometrî çi ev kesanên pencemor neyn we nûke jî de em bêjîn tomara bayometrî dîsan ya berdewam e û herosa ev kesanê di kêşa pencemorê heyne ta roja duwî şeş yekşembiya bê dê ya berdewam bit. Me wek komîsyon bi rêkarên xwe yên taybet peywendî pitirî 30,000 van dengdera kiriye ku bên seredana nivîsîngehên me yên komîsyonê girêdayî bi her sê parêzgehên herêmê bikin û em xitwa yekê ew e ku em muhawele bikin pencemûrê çar pencemûr jî eger bêne wergirtî dîn di vê dengderî karteka dî ya bayometrî dibûyê te çapkirin û wekî dengderekê em bijîn asayî dê dengê xwe det. Rêkarên duê ew e neyê girêdayî wan rên mayê hatîne derkirin ji layê encûmenê komîsyaran ve li Bexda ku 5% ev dengdere dêşên dengê xwe den li roja dengdanê wate ya pêdiviya ser vî dengderî êkem car ew xwe amade bit çunke wênê wî di karta bayometrî de ser amîrê pişkinînê de derkevit û edbît komîsyon daxwaza êk ji belgenamê dî biket ji vî dengderî bo piştrastiya birêveçûna prosesa hilbijartina. Ev her du rêkar e di nûke de êk yê berdewam e wekî min amaje pê dayî ta roja yekşembê duwî şeş eger dirêj nebit ev kesane bên seredana nivîsîngehê me bikin rojanên em bêjîn xutbe û şembî jî dewam dê sinorê parêzgeha Duhokê li ofîsên wê ya berdewam bit. Berêz Xalid mebesta te evên dubare wergirtina mebesta te kî ne evên karin serdana bikin evên navên xwe tomar nekirin ji bo bayometrî yan jî evên pirsgirêka wan hebîne. Belê, kok ji van her du textşên. Ev kesanên tomara bayometrî encam neday, çi ji dayikbûyên salên 2004 û 5 û 6 bin ku êkem prosese dê pişikdar bin hilbijartina de û herosa dengderek hebit em bêjîn datayet wî li def min xwe tomar nekiribit dîsan şit em bêjîn seredana nivîsîngehê me biket we haletê du ew ê ku em teamilê gel dikeyin ev dengderên Pirsgêka bi kêşa pencemûrê heye. Pencemûra wî nehatiye wergirtin. Dîsan dişên van roja de seredana nivîsîngehê me biket. Wekî me got min bi te amaje pê dayî kak Jivan. Ji êkî du di ev sale de ev prosese me ya dest pê kirî we heta dehî sê qonaxa êkê ya berdewam bû. Wet nûke de dîsan yê hatiye vekirin ta roja yekşembê. Yani hêviyek heye dîsa ji aliyê komîsyonê ve biryarek bête dan dem bê dirêjkirin çunkî hêşta bi taybetî jî heta eger ew demê meselen 5 îlonê jî eger rêkeftin ser hate kirin hilbijartin bên encamdan gelek maye. Demê ji bo tomarkirina bayometrî dê ête dirêjkirin yan jî heta yekşembiyê ye. Belê, ê nûke de biryara encûmenê komîsyonan ta yekşembiyê ye. Tu zanî kek ji van ez li vê rê lazim rûnkirinekê bidem. Hindî. Serokatiya Herêma Kurdistanê biryarekê derneket û mersûmekê cumhurî bo tehdîdkirina ji vanê hilbijartinê di Parlemanê Kurdistanê dibît tomara bayometrî ya berdewam bit we ya bit. Em wek komîsyon girêdayîne bi xiştekê emeliyatî ve ev xiştê emeliyatî ve hemî rêkarên Me encam dayîn ser şnî dê careka dî hêne dubarekirin, dabeşkirina karta, tomara bayometrî, bo vekirina em bêjin mawê kandîda, fermanberê di ser wîstgeha, update amîra hemî rêkar ser û şnî dê hêne encamdan piştî destnîşankirina wadekênî yê hilbijartinê di Parlemanê Kurdistanê. Ez behsa dawî guhrankariyê tomara dengderan bikim eger jimare bête behskirin. Welew hêjta weke te jê maje pêkirî dergeh vekiriye êdî bên tomarkirin evên ku bû yekem car beşdarî proseya dengdanê hilbijartinan de bin. Dawî lîsta li ber destê we bi taybetî jî li sinûrê Dihokê jimareya dengderan dê çend be evên mafê dengdanê heyî tev sala de ji bo van hilbijartinan? Belê, ku ji van bi dilxweşî ve ez bêjim, parêzgeha Duhokê bilindtirîn rêja tomara bayometrî tomar kiriye ser mistewaya Iraqê hemiyê û ev e jî bi rastî bû em bêjin xemxorî û dilsafî û paqijiya dengderê parêzgeha Duhokê vedigerit ku hemî gava şiûrê bi mesûliyetê diket beramberî erkê xwe û herwisa welatê xwe. Me li parêzgeha Duhokê 887 hezar dengder hene ku di maf hebit pişikdar bin di hilbijartina de ji van dengdera 84% tomara bayometrî encam daye û henoke jî da em bêjîn duhî kartên wan dengderên evên xwe tomar kirîn ta dehî sê sala 2024 jî geştine parêzgeha Duhokê. Noge da her 41 nivîsîngehê tomara bayometrî li parêzgeha Duhokê ta tîne raspardin ku dest bi dabeşkirina kartên bayometrî Gelek spas berêz Xalid Ebas berpirsê Liqa Duhokê ya Komîsyona Bilind a Hilbijartina Payekê Rasteqoş Duhokê gel me de.